Bale temaşevan nêja ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser dawîn pêşhatên Rojhilatê Çemê Firatê û alozbûna hevkêşa wê navçeyên hat rêya Skype mamoste Fuad Elîko endamê Desteya Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriya û herwiha li stûdyoyê Doktor Mihemed Reşîd Serokê Partiya Hevgirtina Gelê Kurd li Sûriyê li gel min in. Mamoste Fuad li cem te dest pê kim, destpêkê de pîrozbahiya serketina kongreyê we bikim û navê partiya we ku bû Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriya û pîrozbahiyê li cenabê te jî bikim ku tê di posta xwe de mayî wek endamê desteya siyasî. Di destpêkê de ev hevkêş ya Rojhilatê Çemê Firatê roj bi roj aloztir dibe, dem saet bi ser ve diçin, berev eqarekî dî ve çi şiroveyên nû jê re jê re têne kirin. Ev hemû guhartin di hevkêşa siyasî ya Rojhilatê Çemê Firatê de ji ber çi ye? Destpêkê de jî berî wê jî hîna proje derbasbûna Leşkerê Roj ji bo Rojavayê Kurdistanê berdewam ango li dar e yan jî hatiye jibîrkirin. Silav û rêz ji te û ji tebeşana vanê hêja re û ji mêvanê te re Doktor Mihemed. Gelek spas mamosta. Bêguman yanî em bêjin nebêjin krîza Sûrî bûyî krîzek navdewletî yanî rola xelkê Sûrî gelekî kêm bûye di çêkirina biryarê de yanî em îro hûn dizanin yanî Amerîkayê, Rûsyayê, ji xwe dewletê Ewropî ne, Fransa, Brîtanyayê û ê herêmê jî Tirkiye, Îranê, Îsraîlê, Erebiya Siûdiyê ev giş destê wan dirêj e di vê krîzê de. Tiştê a rojhilatê hûn dizanin yanî Amerîka Guftûgoyek dirêj nabêna wan û Tirkî çêbû û di me re gelek cara hevdu aciz jî kirin. Têgihaştin dawiyê wek hevalbendê hevî dîrokî ne ji 70 salî heta îro wek dewleta bi hêza xwe yî leşkerî ya dudayê di Hilfin NATO de Amerîka berjewendiyê wê zelal e naxwaze vê dewletê ji xwe bixeyidîne. Ji hêla di de Amerîka tu soz nedayî Kurda û nedayî PYD ge wella ez ê dev ji we bernedim ya ez ê piştgêriya mafê we bikim. Bi zelalî James Jeffrey go, go teqatu mesalih yanî mesalih berjewendiyên me û wan li hevdu qelibîn, wan jî şerê DAIŞ dikir û me jî dixwest em şerê DAIŞ bikin, me alî wan kir li û wan jî alî me kir û siheta wan xweş û rola DAIŞ bi dawî hat ke heqê kesî li cem me tune, me tu baweriyê siyasî bi wan re peymanê siyasî me bi wan re îmze nekirine û berjewendiyê me wilo tê xwestin. Lê ji hêla de de dimîne îja rojhilata Feratê gelo wê çawa bibe? Proja a Amerîkî ge dixwaze îro yanî derbasbûna Tirkî çê nebe, li şûna wê hêzinî din têkevênê li cem Tirka meqbûl be. Ew jî ew meşrû'ê wan ê ge Mamosta Ehmedî Cerba li ser kar dike, Herêma Kurdî sînorê Tirkî pêşmerge bên, Herêma Erebî hêzê oleyê Ereb bêne yê. Ev meşrû heta anha ciyê xwe nedî, mixabin PYD bi nerînek teng li vê meseleyê nerî û yanî qebûl jî nekir. Meşrû'ê din Rûsya dibêje bera nîzam bê û ev em giş bi Yekîtiya Sûrî re ne û nîzam dibê vegere ser xaça Sûrî gişî û Sûrî ew ê Leşkerê nîzam ew ê sînor biparêzin. Belê. Di vê dera de yanî di navbêra her du proja de heta anha zelal nebûye. Hûn dizanin îro şandeke gelekî mezin ji Tirka çûye Rûsya. Wezîrê Derve, Wezîrê Bergêrî ê Dîfa, Serokê Muxaberata îro gişê li Rûsya ne. Ev proje guftûgo dibe. Wê bi çi rengî bigihên tefahumekê, bê guman divê Rûsya jî razî be heger. Kîja projeyê were guftûgokirin? Proje derbasbûna hêzên ku ji aliyê Tirkiye ve têne qebûlkirin? Ez nizanim ew ê her tiştî ew ê her tiştî şirove bikin lê Rûsê bi xurtî ew ê kar bikin li ser anîna leşkerê rejîmê herêmê. Yanî ev proja Rûsa ye lê evaya li heta îro li cem Amerîka ne qebûl e. Fe mumkin e Rûs di vê qonaxê de herin a din. Yanî wexta ge Amerîka musir be ge rejîm neyê Rûs nikarin ferd bikin. Lê meşrû'ê Rûsa divê rejîm her hemî derê bîma fîhê Idlib û Izaz û herêmê din. Lê ev meşrû heta anha nayê qebûlkirin. Tirk û Rûs ne gelekî dûrî hevdû ne di van mesaela de. Hûn zanin ev ev 11 civatê Asîtana çêdikin û projeyê wan baş pê de derin yanî. Ew jî berjewendiyê xwe diparêzin. Ve bitalî îro her dewletek dixwaze ka berjewendiyê mil kuman. Ne mewdû'a berjewendiyê miletê Sûrî ya. Mamoste Fuad zê dubare vegerme cem te. Doktor Mihemed Reşîd weke mamoste Fuad da xuyakirin ku Tirkiye û Rûsya wê demeke nêzîk de li hev bicivin. Aliyek dixwaze çekdarên rejêmê derbasî navçeyên Kurdî biyan ku Rojhilatê Çemê Firatê û aliyê din jî dixwaze ew derbas bê û lê proşek projek heye ku hêz nedin ku ji aliyê Tirkiye warine qebûlkirin wê derbasî wan navçeyan bê. Nerîn te kîja eger bêhtir nêzîk e ji erdê ku bikeve warê cihbicihkirinê de û bi kîja projê demanat ango demanate wê hebin li ser erdê ku mafê Kurdan werine parastin? Spas. Bi heqîqet berî berpirsyara berî pirsyara yanî vê pirsî tiştek heyî hebûna Amerîka û rakişandina Amerîka li Sûrî. Berî berî ku min biro behs bike. Ji ber we xaleke germ ana heyî li mantiqê. Yek jî Amerîka hat mantiqê eskerî. Du nuqta hebûn, mesela DAIŞ û mesela Îranê. Li pêşî nikarîbû derbas bin ji bo mesela Îranê, heta DAIŞ bû hincetek û derbasî mentiqê bû, bi taybet mentiqa Kurdî yan jî Şerq el-Furatê em bêjin. Li wir DAIŞ xelas bû. Belê. Ew şert û mercê ku Amerîka danîn ku bimîne Sûrî de ew pêk neanîn. Ji bo ne wilo ev biryara ku Trump da xuya kirin ku em ê xwe rakişînin hejak jî bû. Mentiqek yanî hejiya. Çawa hejiya? Ew hejandina halê erbak li hemû kaxê çêbû. Ê mentiqê teva. Ji ber ew şert û mercê Amerîka digot ez dernakevim li Sûrî heta ku Îran dernekeve. Baş wa wê derkeve û Îran derneket. Demekî tiştekî meztir heye. Mesele ne mesela Kurda tenê yanî bi heqet. Ji ber mesela Xelîc û Îranî Amerîka weke seddekî li pêşiya Îranê hate sekinandin yanî. Mesela mesleha Îsraîl, Îsraîl wî jî kê biryar da ku em ê îhtîmadê ser xwe bikin heger Amerîka însîhab bikin. Di mesela Kurdî. Birayê me mesela Kurd yanî ne ku ji anha de di vê holê de Kurd ne tiştek in. Hebûna Kurda wextê ku pkk mintîqa Kurdî hemû teslîm kir, Bi navê PYD hingî Kurdistan înha kir. Muhima wê yekem çi bû a pkk ku bi daxwe dana me ro dibêjî partiyê Kurdî yan jî hereka siyasî Kurdî perçiqîne. Û ewaya wa kir. Baş e doktor di dema niha de ev bûyer û pêşhatên têne holê ji pkk ne meztir in ta ku biryarê tê de bidê û bibe sedem. Mamosta mesaj di sê pkk jî ereke derketî. Pkk hat holê bi muhimakê muhima xwe xilas kir. Nema dixwaze ku derkeve û tişkî tir wê derkeve bixwaze nexwaze. Çi bi tirka be û çi bi sûriya be. Baş a nika Sûrî weke dewletek e yanî. Dewleteke mu'terefê destûra wê, serokê wê hemû hemû mu'terefê. Yanî heft sala Erdogan Tehdîda Esed dikir û Sûrî dikir nikarîbû yek gavê biavêje. Qanûn duwelî heyî nabe îştîyazê dewletekê bike. Heta ku Dewil Axdar ji Sûrî yan jî ji Rûsya nestand derbasî Efrînê û derbasî Cerablus wana nebû. Mamoste evaya tişkî li ber çavayî ne hewcî ne tehlîlê tişkî xuyayî ye. Ji her du projeyên Tirkî û Rûsî mafê Kurda kîja ji bêtir parastiye? Ba mamosta nerîna min mafê Kurda eger Rûs Yanî tiştek heyî ew destûra ku ku Rûsa danî yanî tiştekî Kurda diyê û illa mesela Tirka tiştek nî. Yanî Ji her du ji her du proje doza Kurdî. Ji aliyê Tirka ve tiştekî Kurda di meseleyê car dike. Ema Rûsa wê tiştek. Baş e mamoste Fuad zê dubare berê xwe bidime cem te. Proje derbasbûna leşkerê roj ji bo Rojavayê Kurdistanê di çi qonaxekê de yan jî hatiye sekinandin bi yekcarî ji ber wekû ku jêderekî ji Rojavayê Kurdistanê eşkere kir Ji malpera Basnews re got ku Amerîka pêşniyar kiribû li ser PYD'ê ku du bijar derpêşiyanê yek ji wa derbasbûna leşkerê roj e ji bo Rojavayê Kurdistanê û li ger PYD'ê wê dirê birêve bin ya din radestkirina navçeyan bû li gorî hejmûnan. PYD'ê bijardeya yekem derbasbûna leşkerê roj red kir lê li ser astê navdewletî ew proje di çi qonaxê de ye? Yani dixwazim bêjim PYD ew PKK nefsa rengê amadeyê hêzê cîhanê ê 190 dewletî bên bes ê pêşmerge neyên. Yani evaya li cem wan xeta sor e. Erebên, Aşûrî bên, Siryanî bên, Pakistanî bên tu problem ew ê tune be. Lê pêşmerge bê li cem wan mişkîle ye. Doktor re me ji ber ge ev rêxistin hatiye mafê miletê Kurd têx bin niga. Anha xwe dispêre rejîmê û deri cem rejîmê. Rejîmê ew ê bike kaxeta xurt di destê xwe xi bazara xwe bi tirkar bike. Ew ê bi zelalî ji tirkar bêje tu muareda te li cem min e, muareda min li cem te ye. Tu dev ji muareda min î cem xwe berde, ez ê jî muareda dev ji PKK berdim û ez û tu em ê vegerin peymana 1998. Anha rejîm gelekî fêde kir kaxetek xurt xwe çûn xistin destê wan bû kaxeta xurt di destê wan de. Yani ev hêzaya hatî çêkirin ne ji bo proja Kurdî, ne ji bo ne meşrûekî Kurdî, ne ji bo heqê miletê Kurd. Hatî çêkirin weke ennû grûpekê xizmeta xelkê bike dijê miletê Kurd. Belê. Ev a sereke. Ez karim vêya bêjim Amerîka li murtezeqe digeriya, li zilama digeriya. Berî peymanê PYD deyne hat îtîlafê û hat ji hêzê eskerî got. Got gihûn bên ez ê we bibim şerqî Furat heya Reqa û Dêrê rizgar bikim şert hûn şerê xwe bes bi Daeş re bikin bi rejîmê re nekin. Belê. Ilmen 6000 muqatil hazir kiribûn ew ê teslîmî Amerîka bikin. Wexta ev şer da ber leşkera wan fesailê eskerî got em nakin. Got em hatin em ê şerê Daeş jî bikin û şerê rejîmê bikin. Wexta wana got na Amerîka nema zilamê xwe 100,000 tîne û 50,000 tîne şer bike. Divê hinekî ji xwe re bibîne. PYD dît. û ji ber vê yekê jî wexta hinek bê wella Amerîka xiyanet kir na Amerîka ebeden xiyanet nekiriye. Weke doktor got meşrûekî wê hebû şerê Daeş û Îranê. Xuyayî mesela Îranê gelekî fire ye. Yani karî dextê li Îranê bike li Xelîj, karî dextê Îranê bike li Efxanistan, karî dexta Îranê bike li hundir Îranê, karî dextê li Îranê bike di riya Rûsya re nabe Îran wilo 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 ew ê bike yani. وبالتالي وقتا eskerê xwe dikişîne ji PYD dibêje ma bazara min û te xelas bû ez û te hevalbendê hebûn şerê Daeş me kir û îro dawiya. Dimîne ser pêşmerge. Leşkerê roj mamoste Fuat. Proja derbasbûna leşkerê roj. Leşkerê roj derbas nabe ille muwafaqa Amerîkî û Tirkî û iqlîm Kurdistan li Iraq. Wexta her sê bêjin erê PYD razî be ne razî be wê derbas bû. Xesmen ser PYD jî wê derbas kin. Lê her sê negihên vê tefahumê leşker derbas nabe. Baş. Doktor di dema niha de ev hevkêşa aloziya ku niha Rojhilatê Çemê Feratê heye çi tê çêkirin, çi tê avakirin, çi tê darêştin ji bo doza Kurdî deha di dema niha de dibijarde li pêşiya Rojhilatê Çemê Feratê hene ew jî derbasbûna Tirka û yan jî derbasbûna vegera rejêmê. Ji her dukiyan bêhtir wê kîja xizmeta doza Kurdî bike. Bi heqîqet her du jî yani xidmeta Kurda nakin. Belê. Çawa nakin? Bir noqta key çûçik dixwazim ku bêjim mesela rakişandina Amerîka iadet intişar e. Leşkerê xwe ji Sûriyê werin Iraqê tu qaîdê wê hene di tişkê çê bikin mentiqa red ba dirka wa xuyayî yani yek. Aytir mazal ku Amerîka xwesa tiştekî wê di meselê nema. Ji pêşiya şoreşa Sûrî got dest pê kir heta aneka emeliyen tiştek nega ji xeynî got pere dida silah da we ila ma hunalek şeklekî fermî nekirî da hereka Sûrî bi tevî yani ew yek. Adî têr mesela ji bo Kurd. Bidaxewe yani. Bi çilo anha Türkî li Efrînê tiştek dayî Kurda nefsa wî Cezîrê bê. Belkî mesela Cezîrê yan jî mantiqa Şerq Furatê xerabtir be. Çima ji ber wê Kurd min weke cuzir. Belkî Türk eger derbas bû derbasî Qamişlo û Hesekê nebin wela va mantiqê tir wê bin. Ji ber manatiqê Erebin yani. Manatiqê Ereba hene. Çi qasî got derbas bû 20 kîlometre sî Kurdê cê ku Kurd lê hene. Ema cê ku muxtelet Türk derbas nabin wa Ez wa texmîn dikim yani. Adî tir maslaheta Kurda dimêne pişara te ji Ustaz Fuadê jî te behs kir ji bona mesela eskerê roj. Mamosta eskerê roj nikare yek gavê hudûdê Kurdistana Sûrî derbas bike. Belê. Nabe. Eger derbas bibe diwelî yan yanî qanûnî ye wê bi irtîzaq yan tecawuz dewla. Te wê huk wê Sûrî dawe li Iraqê bike te murteziq şandine. Ma'kul esef yanî ev tişta xalî hebekî giran e ji kê wilo wê bê xuyakirin. Ji ber ana ew li vê dirê hatin tedrîbkirin. Ew hana mehsûb li ser vê dirê. Li ser Kurdistanê yan jî ser Iraqê wilo tê xuyakirin. Ji bona we heger piştî Tirkî yan nîzam govegeriya bes ez texmîn dikim nîzam pêşmergê roj qebûl nake. Tirkî wê qebûl bikin şiklekî piştî ku derbasbûna wê na wê wa qebûl bikin weke emin, weke şerta. Ema esker û çek û herbê bikin ew tişa wê tune. Îdara mentiqê wê bikin, menatiqê kurdî ji bona ku ew îhtîkak mehtîkak ku çênebe di neqeba ereba de û di neqeba kurda de yan jî cêşê tirkî yan jî ew fesailê ku cêşê tirkî wara derbas bike Sûriyê ew îhtîkak wa çênebe bi rengekî bi aşîtî yanî û tu îhtîkak jî ke çênabe ji ber evaya îtîfaqiyet dewleta ne mamosta. Bê çilo mesela Idlib yan jî ke mentiqa hudûdî Tirkî û Sûrî nuqatê muraqebe Amerîkî dayîne eva îtîfaqa çêbûyî. Berê yek yek pkk yan jî yeke fesailkî tir yan jî ke fesailekî ê Hizbullah wana hicûm bî nuqtake Amerîkî bikin. Mamoste eva îtîfaqeya dewleta çêbûne. Ev mesela Sûrî bi taybet jî ke mentiqa Kurdî biner mamoste bihêlî ku xweşik ev derna waqîî biştexilin. Mentiqa mesela Sûrî întîha bûyî mayî Idlib. Mentiqa Cezîrê mayî. Yanî maqûl e fesîlekî ku hemû çik ji çiyê hatine, ji Qendîlê hatine di wê derê dimînin. Em henekê xwe bi kesî nekin û Amerîkî ji me wite çêtir zanin. Ji ber çare nedîtin Amerîkî heta goda ji wan nekê qeriyan. Ji ber Ustaz Fuad jikê behs kir û eşkê ez vêna dubare dikim, evane hatin weke bi pera, murtezeq, bi pera hatin. Ti ne berjewendiyê wan hebû, ê Amerîkîya bi wan hebû yek. Ne mesela siyasî, ne mesela qanûnî, ne însanî tune bû. Mamosta mesela joldar yanî latînî dibêje joldar yan jî kê murtezeq mesela însanetê tune. Yekî gorahe sîlah muqabilî me navîna kê bû joldar. Evana wilo kirin. Te baş e kewê Amerîka û çilo ava girîne. Esasen ne meqbûl in. Mamosta yek dostê wa tune. Ne muarada, ne kurd, ne tirkî, ne dewlet ciwan kes dostê va nake tune. Ê baş e çi dikin? Kewê çilo bikin yanî kewê çilo bimînin yanî berî hemû tiştî. Dej va mesaila û xilafat û tiştê ku serê kurda dikin û ereba dikin û bi nîzamê re ne û ne bi nîzamê re ne û Baş e doktor ez ê vegerime cem te. Mamoste Fuad, di dema niha de Tirkiye êrîşa xwe ango encamdana operasyonê paş ê xistiye. Amerîka dibêje dema 60 heta 100 rojî de wê hêzên xwe vekişênê. Bi nerîna te ev vekişana hêzên Amerîkî wê rast bike vê warê cebicekirina de ango weke Efxanistanê bo dema çendîn sal dirêj bike. Ev paşxistina operasyona leşkerî ya Tirkiyê li cem Kurdan çi heye? Aliyên Kurdî yê ku nûnerayetiya gelê Kurd û dozê dikin li ser astê navdewletî da ku pêşkêşî wan welatan bikin, garantiya demanata ji wan wergirin ku doz newê ji nav birin. Bele ez dixwazim tiştekî bêjim yanî yek leşkerê Tirkî derbasî sînor nabe Heg Emerîka okê nede. Belê. Û ev çêbûye, ev tefahuma di nabêna Trump û Tirkî de çêbûye. Heta hinek wilo bi wek dibê bi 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 dibêjin bi rengekî faqe wek bi erebî dibêjin inu Trump gotiye ev herêm bera ji te re bi lê ez hevalbendiya te ez naxwazim bixeserim yanî. Fe derbasbûna eskerê Tirkî dimîne weke mesela weqit Kengê ew û Amerîka bigihên merahilê nîhayê wê derbas be. Belê. Dimîne îya pirsa te yî du da, em ê çi bikin? Yanî di baweriya min de yanî karekî mezin ji me tê xwestin. Yanî di di warê dewlî de divê em bihewlînin bi hemû îmkaniyatê xwe yê siyasî, tu îmkaniyatê eskerî tune yî li hember cêşa Amerîkî ya a Tirkî ya a Rûsî ya a rejîmê bisekinin ev ya gotinek e. Karê siyasî tê xwestin mere karibe rolek xweşik bilîze çi li cem Rûsya, çi li cem Amerîka, çi li cem Tirkî, çi li cem Umel Mitehîda, çi li cem Ferensa û herêma me bê parastin wek tecrûba Efrînê ne tecrûbak serbilindayê bû, tecrûbak sertewandinê bû. Tirka piyê van hêzê tundraw lê li milet vekir û heta îro jî diziya xwe nesekinandine. Fe ev tecrûba xerab em bi hêvî ne nên herêma Baş e mamoste, Rojhilatê. Heta gineyê, aliyên Kurdî, heta gineyê aliyên temam Kurdî bikin. wên bikin yan kirine, tiştek pêşkêş kirine, tiştek li ber dest heye, projeyek. Heya heya ge ge ew wilo nebe divê pêşmerge bê wek. Doktor got sewaen wek esker bê ew sewaen wek şurta bê ev herêm divê bê parastin ji diziyê û ji xerabiyê. Aliyê Kurdî wek ene kesê kiriyê û dike bi rojane. Yanî çi di komîta derve berî înyekê li Rûsya bû û li hemî dewletê Ewropî geriyayê û berdewam e eva ya. Lê heya kîja derecê wê li me guhdarî bikin û karibin ew qebûl bikin vê nerînê, êg em wan dibînin giş bi nerîna me re ne. Ev rast e û divê bê Dixwazim parastin. mamoste Fuat bi zelalî ser wê çend rawestê. Ene kesê kar ji bo derbasbûna leşkerê roj ji bo Rojavayê Kurdistanê dike dema niha der ser astê navdewletî? Na. Na ez ez leşkerê roj tiştê dibe meşrûê mamoste Ehmed Cerbayî bi Serok Mesûd El Berezanî re bazar dibe. Lê em dibêjin ji wan re em dibêjin nû çareserî divê leşkerê roj bê û bibe têkev sînorê Sûrî û Tirkî û wê çaxê hicetê Tirkî namînin û em ê jî herêma xwe îdare dikin. Em vê meşrû em vêya dibêjin ji wan re. Bes meşrûê wek divê ketî praktîkê li ser erdê îro meşrûê êge Emerîkî û Serok Mesûd Berezanî û Ehmed Cerba û Tirk li ser dişixulin. Em bi hêvî ne ew meşrû bi ser keve û derbasbûna Tirka çênebe û xerabî çênebe. PYD tu hêvî tê tu neyî me me berê me hêvî dikir ge ge karibe binerînek fire bineri lê wexta ge misteid her tiştî bid nîzam û ne misteid eskerekî kurd bê tu hêvî di wan nema ew ê herin cem nîzam nîzamê ji wan bifiroşe heya rûya lazim salek du du û 25,000 şehîd çû wan jî ji xwe re melayînê dolarata birin û ev pirs divê malbatê şehîda ji PYDê bike ka meşrûê te ka şoreşa te bi kud çû şoreşa Rojava ka muqawemet el esr bi kud çû ka derewê gi te li me kirin xwîna xortê me bi kud çû kanî inu sultet el emr el waqi em sulta kin û îdare zatîye û qewanîn û nemrê heta nemrê seyara û defatirê aîlê ev giş divê bê pirsyarkirin ev qiyada PYDê divê bê muhasebekirin ser xwîna van şehîda îro giş da nîzam. Dubare vegerim cem te Doktor, eger ev hemû egerên ku min ser daxivin û şirove jê re têne kirin û ev projeyê ku kar li ser tê kirin nekewne bûare cihbicihkirinê de û ferman hate kirin ango bi ser Kurdan de hate sepandin ferman divê cihbicih bike alternatîf ango bedîl li cem Kurda çi ye? Mamosta bedîl heye bes em em newêrin yan em fedî dikin. Belê. Anha bedîl PKK wê niha bibe. Ev labudde min heye yanî xelas hesim bûyî. A dîtir inkesa anha xwe dibîne weke meselê Kurdê Sûrî siyasî nav îtîlafê de muarada yê mu'teref e ne mu'teref e elmuhim ew heye. Baş e çima inkesa herekakê nake? Alternatîf. Alternatîfa xwe. Fedî dike mamosta. Inkesa do beyanê derxist. Partiyê Tirk waşkê derxistin. Partiyê got inkeseşkê derxistin. Hîna Tirkî nehatî tendîd pê dikin. Baş e çilo wê Tirkî îhtiramê wa bike. Baş e ûn wa dixwazin. Bi gotina te divê pêşwaziyê li hatina Tirkan bikin. Bes ew fikra heye nuqta. Te baş e şekliyen, nazariyen qiyadatî inkese diçin Tirkî atî. Lê çima fedî dikin elan bikin. Yek, ev ez siyasetê wa nîne. Bi şertê şek nîye. A dîtir beyan ne wextê beyanê. Ne wextê vê beyanê. Bira sibe na dis be Tirkî derbas be. Tu derxê tu tendîd bike tendîd neke fêde nemayî. Lê gerek tu karekî bike ew tendîd ji te ne lazim e. Tiştekî di bike baş e tişkê fedî dike. Yanî tişê fermanê ku bi serê Kurda de apoçiya kirin PKK wê xerabtir bikin. Wê bêjin Erdoganî ne ya ji PKK hîna tirsin. Wellahî wa xwe mana xwe tirsin. Mamosta ji bo mafê gelê xwe ne şerm heyî û ne fedî bûyî. Baş e. Ev mesela hanê dibe hesim bi yanî siyasiyê. Mamosta Fuad dawîn pirsyar heman pirsa ku ma rastey Doktor Mihemed Reşîd kirî. Mamosta Fuad alternatîv li cem Kurdan çi ye eger ku ev projeyên Kurd li ser kar dikin nekevine bûarê cihbicihkirinê de û ferman li ser Kurdan hate sepandin û projeyê welatên Ji derve li ser Kurdan hatine sepandin, ew wextî ne alternatîf wê çi bê? Yanî ême ez spasiya Doktor Mihemed dikim tiliya xwe danî ser birînê. Enkese ne fedî dike. ENKS hîsabatê PYD dike gi xweşik siyaseta xwe nameşîne. Tirkiye derbas be. Coğrafya tehekum dike ge em û Tirkan ne dijminê hev bin. Qediya Kurdê Tirkî ji Kurdê Tirkî tê xwestin ne ji min tê xwestin. Ez Kurdê Sûrî me, qediya Kurdê Sûrî ji min tê xwestin. Waqiek ferd bûye. Tirkiye derbas be wek got. Ne ji mesleha me ye ge em rahêjin şûr û dijminayê bikin. Teyib Tirk ew ê ge ez dijmin û PYD dijmin. Ew ê çawa sila bihêle leşker bê ya danûstendinê bike ya êdê bike. Ev heqîqak e. Danûstendina me û Tirka ketiyî warekî gelekî zeîf. Komîta derve ew ê here wana jî dibêjin me ana hûn dostê me ne hûn dijminê me ne. Beyanatê we ji ê PYD tûjtir in. Û veya heqîqak e. Fe em nizanin yanî heqîqeten îdara siyasetê bi rengekî di îro em dikin ne ne a li gor rewşa ge em têr derbas dibin. Îro divê tu pragmatî ba. Ew ê lew Amerîka da Bakurê Sûrî herêma Kurdî ew ê bide Tirka. Eleleqel 15-20 kîlometr û kemî hecmê mezinî Kurda di va di vê de yê. Mefrûd e ENKS bi rengekî din teamulê bike ke ku hûn ê bên neyên. Vayê pêşmerge heye em misteid in vê herêmê biparêzin. We bi talî tiştê hûn dixwazin em ê pêk bînin. Em ê karibin tefahumê em û we bi hev dûr bikin. We illa ew ê Tirkiyê derbas bin. Ew ê ev hêzê Ereb derbas bin. Ew ê xerabiyê bikin û em ê jî hey beyanata derxin. Ev siyaset divê hinekî îade di never bi. Wekî di siyaseta ENKSê derve gelekî durist e. Bi Amerîka re, bi Ewropa re, bi Rûs. Emma têkeliyê wê bi Tirka, siyaseta wê tîcahê Tirka bi vî rengê ge dimeşîne weke enû meşrû em xwe dikin PYD û em dîfaê dikin, evaya şaşiyek mezin e. Ez di wê baweriyê de me anha ge Tirk ji PYD re bê werin Enqera me tefahimê bikin rûya dil teyarê de ne wê herin wê dera wê ew ê bêjin me întîsarek siyasî kir. Beynema mixabin ê me heta anha em bi hezerekê derin meselê bi şeklekî ne meqûl illa heta ge derbas bin wê çaxê ka belkî ene kesê nerînek dibike. Baş. Gelek spas ji bo mamosta Fuad Elî ku endamê Desteya Siyasiya Partiya Yekîtî Kurdistanî li Sûriya û gelek spas ji bo Doktor Mihemed Reşîd Serokê Partiya Hevgirtina Gelê Kurd li Sûriyê ku mêvanên bûn.